Guhdar û bîserên Radyoya Rûdaw dem baş, ez Hisên Omer im, xelekeke nû ji bernameya Çavê Sêyem ji we ezîzan re pêşkêş dikim. Mijara xeleka îro hem aloziyên ku li Qamişlo û Hesekê di navbera hêzên Rêveberiya Xweser û hêzên hikûmeta Sûriyê de derdikevin di herdu çargoşeyê emnî li herdu bajara, hem jî ew tedbîr û rêkarên ku hikûmeta Sûrî li himber xelkê navçeya Şehba bi taybet ew koçberê ku ji herêma Efrînê ji neçarî piştî êrîşa Tirkiye û grûpê çekdar ê girêdayî Tirkî ser herêma Efrînê û destdanîna ser piraniya xelkê Efrînê ji neçarî li wir koçber bûne. Tedbîrê hikûmeta Sûrî dorpêçkirina wê navçeyê weke rêveberiya xweser dibêje û her wiha jî tedbîrên ku li dijî taxa Şêx Meqsûd bi her sê parçeyê xwe û beşekî ji taxa Eşrefiyê jî ku li jêr destê hêzên Kurdî ne hikûmeta Sûrî hinek tedbîrê dorpêçê li ser wa kirine lê bûyera herî balkêş û pêşhateya herî mezin îro bû ku li bajarê Hesekê li çargoşeya emnî li gor ku rêveberiya xweser dibêje piştî ku hejmarek alîgirên hikûmeta Sûriya yan jî ew ser çavkaniyên nêzîkî rêveberiya xweser û hêzên esayîşê Dibêjin ew herwiha peyamnêra me jî li wê derê rasta rast ji meydanî bûyer dişopand ku ew alîgirên hikûmeta Sûriyê ê ku xwepêşandan kiribûn dijî rêveberiya xweser hinek çekdarê berevaniya niştimanî grûpeke ku ser bi hikûmeta Sûriye ve milîsên berevaniya niştimanî Hewel dabûn teqel hêzên esayîşê kiribûn bi behaneya ku dixwazin wê dorpêça li ser çargoşeya emnî vekin di encamê de şerek pevçûn alozî derketibû heta niha tê gotin ku kesek hatiye kuştin sê kes jî birîndar bûne. Heta niha bi fermî tu daxuyanî derbarê nasnameya wan kesê ku hatine kuştin yan birîndar bûne nînin bi fermî. Lê li ser sosyal medya weke ku hatiye belavkirin sûretê çekdarekî ser bi hikûmeta Sûriya ve hatiye belavkirin lê em nikarin weke Rûdaw piştrast bikin ji çi çavkaniyê taybet me piştrast nekiriye heta niha nasnameya wa kesê ku hatine kuştin û ew kesê hatî kuştin û her wiha jî kesê hatine birîndar kirin. Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê sedemê wên berûkû de diçin wê di mêvanê me berêz hebin ji bajarê Silêmaniyê Başûrê Kurdistanê Xatûn Rewşen Nûrşan Hisên bibûrin Seroka Nûneratiya Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê wê bi riya Skypeî me re bêt. Bi xêr hatî Nûrşan Xan. Her wiha wê ji Şama paytext Berêz Umer Rehmûn endamê Komîteyên Haştbûna Niştimanî li Sûriya wê bi me re bê. Eger em herine Silêmaniyê destpêkê cem Nûrşan Xan jê bipirsin. Nûrşan Xan weke rêveberiya xweser li gor pêwendiyê ku we kirine îro çi li Hesekê qewimî li gor zanyariyê ku di nav destê we de ne? Destpêkê silav û rêz bo hemû guhdarvanan û temaşevanan. Spas. Rastî jî yanî mixabin îro li li Hesekê yanî bûyera herî dawî xuya kir ku wek ku her kesî jî şopandiye wek ku dîmen jî di ragihandinê de hatine belavkirin yanî tiştekî ji aliyê hêzên ewlekariyê hundirîn yên girêdayî asayîşê ya Rêveberiya Xweser derneketiye. Ti êrîş ji aliyê wan de jî îro çênebûye û di çarçoveya xweparastina rewa de hatiye kirin û û heta ku bersiv jî bi awayekî rasterast nehatiye dayîn ji bo ku pirsgirêk rûnedê. Tiştê ku hatiye çêkirin yanî milîsên an jî çekdarên girêdayî Ceyş el Wetanî Êrîşî ser hacizê asayîşê kirine. Xwestine wisa şerekî çekdarî derxînin û yanî aloziyekî mezin çêbikin. Yanî ev jî di çarçoveya teseîdekî ji aliyê rejîma Sûrî de tê çêkirin. Yanî wek ku we jî daye xuyakirin wek ku gelek dezgehên ragihandinê yên yanî cûr be cûr jî gotine kesê ku hatiye ciyana xwe ji dest daye. Kesekî girêdayî endamên Ceyşil Wetanî ye û heta niha yanî tiştekî fermî derneketiye wê nasnameya wê jî were diyarkirin. Yanî eva tê wateya rastî jî rejîma Sûriyê xwestiye ku şerekî ragihîne di mantiqê de. Mantiqa ku ewlekariyekî jiyan dike, hemû pêkhateyên Sûriyê bi hev re jiyan dikin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sîstemek rêveberiya xweser hatiye avakirin, waqieke li yanî ser erdê tê jiyan kirin ev 10 sal in. Tiştekî wisa were kirin ne di berjewendiya rejîmê de ye, ne di berjewendiya rêveberiya xweser de ye, hemû dikeve berjewendiya kesên dijminatiya gelê Sûrî dikin û xuya ye ku aliyên ku bi vê yanî bi vê kiryarên rejîma Sûrî kî mutenaxime esas dewleta Tirk ya dagirker Yanî helwesta wan li hember rêveberiya xweser û helwesta rejîmê jî bi hev re dibin yek yanî di çarçoveya dijminatiya pêkhateyên bi hev re jiyan dikin di rêveberiya xweser de di herêmên ewle de li hember wan e yanî kesekî zirar nabîne dervayî gelê bi ewle bi hev re jiyan dike. Belê. Nûrşan Xan, eger em behsa sedem koka va aloziya vana kokiya çi ye? Yanî hikûmeta Sûrî behsa wê dike bi her hal gelek kesekî nêzîkî hikûmeta Sûriyê mêvanê me bê soz pê re heye heta niha pêwendiya telîfonê nehatiye girêdan tevlî berî ez derbasî stodyo bim bi pênc xuleka jî got ez amade me. Hevkarê me mijûl in ku wîna werbigirin ji bo nêrîna hikûmeta Sûrî bêjê. Lê hikûmeta Sûrî dibêjê ku hêzên rêveberiya xweser her du navçeyê li jêr destê hikûmeta Sûriya ku weke çargoşeya ewlehî jê re tê gotin li Qamişlo Hesekê dorpêç kirine. Rêveberiya xweser jî yan jî Berpirsên Rêveberiya Xweser dibêjin ku hikûmeta Sûriya Şehba û Şêx Meqsûd dorpêç kirine û alîkariyê mirovî yan jî pêdawîstiyê mirovî nahêlin bikine ser wan. Koka vê nakokiyê çi ye? Yanî sedema ku dihêlê ev yek di navbera hikûmeta Sûrî ûRêveberiya Xweser de derkevê çi ye? Kî berpirs e? Esas koka wê ne ji bûyerên herî dawî derdikeve. Koka vê pirsgirêkê gelek kûr e. Ji ber ku yanî rejîma Sûrî heta niha bi eqliyeta xwe ya şofînî, bi yanî fikirandina xwe ya iqsaê, bi fikirandina xwe ya Tu carî kesekî ji derveyî yek partiyê an jî ji derveyî alîgirên xwe qebûl nake bi vî awayî tê. Ji ber ku rejîma Sûrî bi eqliyeta xwe de israr dike û nahêlê ku dan û standin bi awayekî tendurist li di navbera herêmên rejîm di jêr desthilatdariya rejîmê de û herêmên rêveberiya xweser de dan û standinekî tenduristî were çêkirin. Yanî herêmên rêveberiya xweser û rêveberiya xweser bi temamê saziyên xwe ve daye xuyakirin û waqeek tê jiyankirin ku em di danûstandinekî gorî berjewendiyên gel in. Yanî tişta ku tê derxistin ji aliyê rejîmê de ew dorpêça ew qas giran û derveyî pîvanên mafê mirovî yê ku li ser herêma Şehbayê ku koçberên Efrînê yên ku bi darê zorê derbider bûne ji cihê xwe li Şehba bi cî bûne, li wir dorpêçekî gelek mezin û nahêlin tu alîkarî tu tişt derbasî herêmên Şehba bibe û wekî din li Şêx Meqsûd yanî eva bû çend sal in li hundir Şêx Meqsûd aloziyekî mirovî gelek mezin tê jiyankirin. Dorpêçekî him siyasî ye, him emnî ye, him mirovî ye, him ji bo alîkariyên mirovî nahêlin. Di milê gelek tiştên jiyanî de nahêlin ku Şêx Meqsûd û Şehba bi awayekî tendurist yan jî bi awayekî mirovî jiyan bikin. Ev e yanî tiştê ku hatiye rûdan di hundir Rêveberiya Xweser de di aliyê çi tiştê di Rêveberiya Xweser kiriye aliyê bersivdayînê de ye. Rêveberiya Xweser mecbûr maye ku bersivê bide ji bo ku hinek zextan li ser. Gelê penaber, gelê Efrînê gelekî rastî jî gelekî zor tengav bûye di hundir herêma Şehba de tevî ku ewqas îmkanên Rêveberiya Xweser, ewqas îmkanên giştî yên ku tên pêşkêşkirin ji gelê Efrînê re lê belê tê xwestin ku rejîm jî hinekî dorpêça xwe kêm bike û bi şeklê mirovî têkeve danûstandinê. Helwesta me wek Rêveberê Xweser her tim zelal e, aşkere ye. Em destê me ji bo danûstandinekî li gorî berjewendiyê gel her tim amade ye. Heta ji bo diyalogê gelek caran me daxuyanî daye, me amadebûna xwe nîşan daye. Lê belê heta niha xuya ye ku rejîma Sûrî dixwaze tesîdekî ji newekî nû çêbike û di hundir herêmên ewle yên Rêveberê Xweser de wisa yanî fitneyekê ava bike ji bo yanî di çarçoveya ku me her tişt di Sûriyê de qedand me muaridînê xwe jî xilas kirin maye dora Rêveberiya Xweser ku em wê jî biqedînin û her tişt wek berê wek 2011 vegerê. Lê belê heta niha rejîma Sûriyê qenaet nebûye ku Sûrî bi xwe ne welatê ku vegerê berî deh salan e. Belê. Baş e Nûrşan Xan mêvanê me her hal hazir dibe amade ye. Em ê pirsekî ji wî jî bikin û careke dî vegerine cem te. Mamoste Omer tu niha dengê min dikê tu bi xêr hatî. أسمعك جيدا أهلا بكم. Mamoste Ömer pirsa min ew e çima ev nakokî navbera rêveberiya xweser û hikûmeta Sûriyê de li Hesekê giha vê radeyê giha radeya karanîna çekê rêyeke dî nebû ji hev têgihiştinê re ji aliyê hikûmeta Sûrî? Silav û rêz bo te û bîser û temaşevanan jî. Hemû dizanin ku metirsiyeke herdemî ya Tirkiyê li navçeya Rojhilatê Ferat çi li Eyn Îsa li bakur bakurê Reqayê be yan jî li Hesekê be li bakurê Rojhilat. Û tiştê ku Hesedê li ser wan taxên girêdayî hikûmeta Sûriyê dorpêç dirust kiriye, em ê bibînin ku eger em lê binerin vê yekê ku ti behane jê re tune. Kesê ku rewşê dişopîne dibîne ku ev dorpêça Hesedê ji wan navçeyên ku li jêr destê hikûmetê ne, tiştekî tu behane jê re tune û Ti sedemek ku bihêle ev yek bê kirin nîne. Bi taybetî ku navçe li jêr metirsiya êrîşa Tirkiyeyê ye li Reqayê be, li bakurê Reqayê be yan jî li Hesekê be. Ji 18 rojan ve Hesedê li ser wan taxan dorpêç dirust kiriye ku li jêr destê hikûmetê ne li Qamişlo û Hesekê. Êdî ev yek jî ne baş e. Em dibînin ku hikûmeta Sûriyê ev yek li gorî bi hevahengî li ger daxwaz û biryarên Amerîkayê, Amerîka dixwaze ku Rojhilatê Ferat ji dewleta Sûriyê cuda bike. HSD tiştê ku Amerîka fermanê pê dide û biryarê pê dide cîbicî dike. Ji berjewendiya kê ye ku dewleta Sûriyê ji navçeya Rojhilatê Ferat derkeve? Ji berjewendiya kê ye ev yek? Derketina dewleta Sûriyê ji Rojhilatê Ferat tenê ji berjewendiya Tirkiyê ye. Êdî hebûna Rojhila dewleta Sûriyê li Rojhilatê Ferat, li Hesekê, li Qamişlo wê rêgiriyek be, berbestek be li ber çi derbasbûn û êrîşeke derve ku ji Tirkiyê be yan ji kesekî din be. Êdî ev tiştê ku HSD pê re bûye kêmtirîn tişt ser bê gotin ku reftarine hovane ne û tenê bi fermanên Emrîkî têne kirin û ji bo ku cudabûn ji Sûriyê bê kirin. Bi hêsanî bi sade em vê yekê dibêjin. Ev êrîşa çekdar ku çar birîndar û şehîdek jî hate استاذ عمر الإدارة الذاتية قصد تقول بأن الحكم ببورن ez bi erebî pirsa mêvanê xwe dikim ببورن bi kurdî jê dipirsim hevkarê me vedigerênin mamosta Ömer. Rêveberiya Xweser dibêje, HSD dibêje ku hikûmeta Sûrî navçeya Şehba ku welatiyê Sûrî ne, Kurd in, xelkê Efrînê ne, qurbaniyên êrîşa Tirkiyê û grûpê çekdar ê ku hem dijminê Qesedê ne hem dijminê hikûmeta Sûriyê ne li wê derê di rewşeke zor xirab de ya mirovî zor xirab de li wê derê mane. Hikûmeta Sûrî wana dorpêç kiriye, nahêlê pêdawîstiyê jiyana rojane bigihênewa. Her wiha jî taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Rêveberiya Xweser Qesede dibêje hikûmeta Sûriya dest bi dorpêçê kiriye. Em va rêkara li hember hikûmeta Sûrî li Qamişlo û Hesekê digirin da ku hikûmeta Sûriya wê dorpêçê li ser wa welatiyê Sûrî rake. Bi rastî ev gotin ji sê roj car rojan me bihîstiye. Ev tiştê ku dorpêça ku Hesedê li ser navçeyên hikûmetê dirust kirine ev bû 18 roj. Lê ev ev gotina ku ev çend roj sê çar roj em dibihîsin ku dewlet Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xistiye ji dorpêçê ev gotineke nû ye niha dibêje. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Şehba ev navçeyên navçeyên hevsînorî dewleta Sûriyê ji deh salan ve ji deh salan ve ew navçe nehatin dorpêçkirin li kêleka navçeyên li jêr destê hikûmeta Sûriyê diha hebûn û bi hev re dihatin dorpêçkirin û bi hev re jî dorpêç ser wan dihate rakirin dema ku artêşa Sûriyê Artêşa Erebî ya Sûrî ew dorpêç li ser wan radikir bi riya ku tev kar dikir li wê derê. Êdî ev karê ku niha tê kirin derbarê wan dorpêçê ku têne kirin êdî ji sê roja çi çar rojan ve Îlham Ehmed û hinek fermandeyên Esedê Kongre û konferans li dar xistin û hemû tişt kirin ji bo ku tiştê ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê li Helebê tê kirin. Eger bi rastî ew tax dorpêçkirî bana, pêwîst e em cuda bikin di navbera dorpêçkirina kesên sivîl û hîsabên leşkerî û serbazî. HSD dema ku kesên sivîl dorpêç kirin tawanek encam da. Ev roja eger ev roj îro ku ev kar tê kirin nahêle ku derman derbas bibe, nahêle ku dibistan bê kirin û guşarê li ser kesên sivîl dike. Em li dijî bikaranîna kesên sivîl in di bin çi durişmê de be. Nabe eger hesabên wê li gel hikûmetê bi bera li gel ew xalên ku li jêr destê hikûmetê ne yê hikûmetê bi xwe bin. Baş e. Lê dorpêçkirina kesên sivîl û navçeyên sivîlan ev tiştekî Li dijî mafên mirovan û yasayên mafên mirovan in. Pirseke dî yanî niha hikûmeta Sûrî çi helwest tê pêşbînîkirin ku bike? Li hember vê rewşa heyî hikûmeta Sûrî çi plana wê heye? Helwesta dewleta Sûriyê weke ku naskiriyê ji salan ve dewleta Sûriyê li Hesekê, li Qamişlê heye. Û ne pêkan e ku ne Hesedê û ne ti hêz û grûpên din û hemû cîhan dizane ku dewleta Sûriyê li Dêrezorê ji aliyê DAIŞ'ê ve bi salan hate dorpêçkirin lê navçeyên xwe û xalên xwe bi cih nehiştin û dest ji sivîlan berneda. Êdî dewleta Sûriyê heye û li xalên ku li jêr destê wê ne û pêwendiyên danûstandin û pêwendiyan jî hene û ew dixwazin ku ew danûstandin diyalog hebe. Eger bi rastî weke ku HSDê dibêje dorpêç li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê heye bira deriyê diyalogê vekiriye. Ti dorpêç li ser kesên sivîl tune lê ev tometên ku hene nayên qebûlkirin nayên pejirandin tenê ji berjewendiya Baş e bila em nêrîna Nûrşan Xan li ser axaftina mêvanê xwe ji Şamê bibihîzin. Nûrşan Xan mêvanê me li Şamê belkî guhê te lê bû wergerandin ez dibê dikê cem te. Dibêje ku Şêx Meqsûd û Şehba ne dorpêçkirî ne. Berî sê çar roja Îlham Xan çûye Şêx Meqsûd çûye Eşrefiyê li wê derê nedwe kiriye weke ew dibêje û her wiha jî dibêje ku li Qamişlo û Hesekê ard û nan li ser sivîlan hatiye qutkirin. La navçeyê ku li jêr destê hikûmeta Sûriye ne. Tu çi dibêjê li ser vê yekê? Yanî bi rastî jî bersiva vê pirsê rastî jî tiştekî mirov sosret dike yanî. Niha rejîma Sûriyê bi eqliyetekê dinêrê. Ku her tişt aîdî wê ye. Esas her kes dizane ku Şêx Meqsûd û qismekî mezin ji Eşrefiyê eva bû çend sal in rêveberiya rêveberiya wê gelî tê de heye. Rêveberiyek hatiye avakirin, meclîsekî am yê ji xelkê wê herêmê ji Kurdên ji Efrînê û ji Kobanê û ji Cizîrê û kesên Ereb jî di hundir Şêx Meqsûd de hene, ên Mesîhî jî hene, pêkhateyên Şêx Meqsûd merûf in di hundir Sûriyê de yanî taxekî şebî ye û her kes dizane kî li Şêx Meqsûd jiyan dike, xwediyê Şêx Meqsûd kî ne, kê kê Şêx Meqsûd ji Cebhetul Nusra û ewqas çekdarên hovane parastiye, ewqas şehîd li Şêx Meqsûd hatine dayîn, YPG Şêx Meqsûd parastiye, asayîşa Şêx Meqsûd heye, rêveberiya wan heye, meclîsa Şêx Meqsûd heye. Yanî heger Birêz Îlham Ehmed hatiye rêve di hundir Şêx Meqsûd de bi gelê Şêx Meqsûd re civiyaye û hinek nedwe çêkirine. Şêx Meqsûd a Kurda ye, taxekî Kurdî ye, merûf e yanî. Yanî tu meselen rejîm bêjî me ev hêştiye ne tu selahiyet û tu heqê rejîmê di hundir Şêx Meqsûd de nîne. Ku bêlê an nehêlê. Yanî tu ne asayîşa dewletê li hundir Şêx Meqsûd de heye, ne mexferek heye, ne kesekî ku Şêx Meqsûd diparêzê heye. Her kes Şêx Meqsûd dizane ku rêveberiya wê ji kê pêk hatiye. Ji bo wê jî birêz Îlham Ehmed û her kesên ku ji wê xelkê qebûl kiriye. Bicivê û û. Belê xuya ye. Bike. Lê belê tişta ku. Belê fermo. Dengê min tê? Belê fermo. Tişta ku xuya dike yanî niha em her kes dizanin ez bi xwe jî li hundir Şehba bûm û min li wê derê salek û nîv min jiyan kiriye û dizanim ku çawa hîsarekî ewqas Yanî rastî jî ne di pîvanê mafê mirova de ye. Hîsarekî ewqas ji ji firqa çaremîn ya rejîmê tê çêkirin li ser Şehbayê. Kesek qedexe ye ku bi serbestî biçê aliyê aliyê Helebê û ji Şehbayê ne biçê û ne werê û ne kesek Karê tiştekî derbas kê ille ku darîbeyê meselen em bêjin 200 ji sedî û 300 ji sedî û 400 ji sedî didê. Yanî em têkevin van tefasîlana rastî jî wê gelek yanî her kes dizane û wesaiqê ku di destê me de hene jî tên xuyakirin. Tişta ku yanî Hêzên ewlekariya hundirîn li Hesekê û li Qamişlo kiriye di aliyê bersivdayînê de ye. Em her tim wek Rêveberiya Xweser, wek gelê herêmê, wek pêkhateyên ku bi hev re jiyan dikin, em naxwazin fîtne çêbibe, em naxwazin ewlekarî were sekinandin. Projaya me û Rêveberiya Xweser xuya ye. Me çi xwestiye û hevpeymana me yê civakî jî tu carî me negotiye em înfîsalî ne yan jî em dewletekî bi serê xwe dixwazin lê belê bi hicetên bê mane bi bihaneyên ku tê çêkirin ji aliyê dewletê de her tim dixwazin yanî ewlekariya herêmê darbe bikin û bi hicetên wan jî rastî jî xuya yanî xuya dikin ku bê mane ne. Baş e Nurşan Xan bihêle ez herme cem Mamoste Ömer pirsa talî jê bikim. Mamoste Ömer pirsa talî bi nêrîna we rewş ber û aramiyê diçê û li hevkirinê yanî ti navbênkarî bi taybet ji aliyê Rûsya ve hene niha ku rewş ber û aramiyê ve herê yan rewş berî tund û tujiyeke zêdetir diçê. Birêz ez naxwazim têkim van hûrgiliyên ku dibe ku ji vî alî vî alî bên kirin û tometên ku her aliyek arasteyê aliyê din dike. Em li beramber rewşeke mirovî ne, em li dijî dorpêçkirina hemû kesên sivîl in li Helebê be yan jî li Hesekê be, li vê derê be, li ku be. Ew hesabatên siyasî û serbazî tiştekên û hesabên din jî tiştekî din e. Nabe ku em tevliheviyê di vê warî de di. di vî warî de bikin û mijaran tevlî hev bikin, têkel bikin. Ev dorpêça ku li Hesekê niha heye ne di berjewendiya kesekî yê ji bilî Tirkiyeyê. Ev tenê ev dorpêça li ser navçeyên hikûmetê li Qamişlo li Hesekê tenê ji berjewendiya Tirkiyeyê ye. Lê derbarê diyalogê bêguman erkên Rûsî hene û kar û tevger hene derbarê dîtina çareyekê ji bo hemû aliyan, her du aliyan. Lê rijdbûnek û sûrbûnek ji aliyê Hesedê ve ye derbarê vê rewşê ew dixwazin ku dorpêç dorpêç ev 18 roj di ser derbas bû ji bo çi? Ji bo çi eger bi rastî dibêjin çi dorpêç li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyeyê lê dostên Rûs dikarin vê kêşeyê çareser bikin. Êdî kêşe Hesedê dixwaze vê yekê ji xwe re bi kar bîne ji ji boyê ku bibêje ev ev dorpêçkirina Hesekê em wiha dikin ji li beramber dorpêça ku li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye ev yek bahane ye û ev di qonaxeke zehmet û estem de ye. Ev tiştê ku niha li Hesekê ye çi çi nakokî di navbera her du aliyan de bibe wê ji berjewendiya dijminê hevbeş be ku ji Hesedê û hikûmeta Sûriyê jî ku ew ji dijmin jî Tirkiye ye. Ez daxwaz dikim ku diyalogeke bi lez bê kirin û danûstandineke bi lez bê kirin ji bo çareseriyê çi gurkirina rewşê wê wê ji berjewendiya dijmin be wê ne ji berjewendiya Sûriya be û kesên Sûrî be. Eger Hesedê bi rastî dibêje ku eger Hesedê dengê dengê dagîrkerê Emrîkî bibihîse pêwîst e ku Dostên me yên Rûs bibihîse jî ku ev kêşe heye dema ku dibêjin ew Hesekê û Qamişlo dorpêç dikin ji ber ku Şêx Meqsûd li Helebê hatiye dorpêçkirin. Êdî pêwîst e ku çareyek ji vê yekê re bê dîtin bi awayekî aştiyane û bi diyalogê bi hevtêgihiştineke aştiyane be ji ber ku gurkirina rewşê ne ji berjewendiya HSD ye û dewlet jî dest ji wan xalên li jêr destê xwe bernade û çi gurkirin be wê ji berjewendiya dijmin be wê ne ji berjewendiya me. Gelekî spas Mamosta Omer Rehmûn endamê komîteyên Heştbûna Niştimanî ku nêzîkî hikûmeta Sûriya ne ser bi hikûmeta Sûriya ve ne ji Şamê bi riya telîfonê tu min re bûyî gelekî spas. Vedigerime cem Nurşan Xan. Nurşan Xan em hinekî behsa rewşa siyasî di vê derbarê de bikin yanî me behsa meydanî kir tu bi xwe jî nûnera seroka nûnertiya rêveberiya xweser li Başûrê Kurdistanê hinek şîrove hene ku rewşeke siyasî nû li herêmê çêdibê hatina rêveberiya xweser Ev çiya rêveberiya nû ya Amerîka li ser desthilatê rêveberiya xwe ser xistiye qûnaxeke dî de yan rewşeke ku hinekî vehesî dibe. Dibe ku fişarê bibe ser hikûmeta Sûriyê eger çargoşeyê emnî ji nav nebe jî hebûna wa desthilata wan lawaz bike. Tiştekî wiha heye? Yanî bi giştî bi awayekî wisa em yanî stratejîk lê binêrin. Em wek Rêveberiya Xweser geşbîn in bi rêveberiya nû ya Amerîka. Ji ber ku tiştê ku rêveberiya berê bi serpereştiya Trump kiriye rastî jî ya gelekî zerar û ziyan dabû herêmê û yanî siyasetên şaş dimeşîn. Lê belê di dema pêşiya me de rastî jî geşbîniyek heye. ji aliyê Rêveberiya Xweser de gelek hewldanên siyasî diplomasî jî di vê alî de hene ku dema pêş em gavên yanî gavên heqîqî ber bi îtîrafekî siyasî em bavêjin. Niha me wek Rêveberiya Xweser ti carî nexwestiye ku em çargoşeya emnî ji hundir Qamişlo û Hesekê bi derxînin bi darê zorê. Me gotiye heye û di danûstandinê de ye û yanî kar bi vî awayî dimeşê û di çarçoveya rêveberiya wan herêmana rêveberiya xweser e û hemû pêkhateyên civakê bi hev re jiyan dikin û hemû saziyên heyî jî yê rêveberiya xweser in û gel jî bi vê qebûl e qin'et e. Lê belê ev tes'îda ku ji aliyê rejîmê de derdikeve û ji aliyê çekdar, çekdarên Ceyşil Wetanî û yanî mirov dikare bêjê. Çeteyên girêdayî rejîma Sûrî ne ev ne yanî ev ne ne heta resmiyeta wan jî di hin ciyan de tune ye. Hinekî çete jî hatine yanî çekdar in, esker in û xwepêşandan li hember rêveberiya xweser û li hember saziyên heyî dikin di hundir ew ê de. Yanî heger hat xwestin ku ev Murabba El Emnî wê bibe pirsgirêkekî mezin ji bo ewlekariya civakê, ji bo jiyana hevbeş ya ku hatiye avakirin, em wek Rêveberiya Xweser mecbûr in ku xwe biparêzin, mecbûr in ku herêmê jî biparêzin. Me gelek danûstandin bi aliyê Rûsî re çêkirin û heta niha nîqaşên me cidî pê re hene. Lê belê daxwaza me ji Rûsya heye ku Rûsya jî bi yanî bi rastî jî bi mesûliyetê xwe re bê. Rûsya damêne di navberê me û nîzam de eqliyeta nîzam ya şofînî ya israra wan ku rêveberiya xwe nas nekin û qesed bi navên cuda cuda bidin naskirin tê wateya ku yanî garantorê hîwarê niha mêvanê te got em diyalog bikin. Yanî tiştekî baş e ku qenaet bûne bi diyalogê çareser dibe. Lê belê diyalog bi garantoriya Rûsî divê were çêkirin. Rûsya gerek cidî bê di vê meselê de. Ger ne cidî bê rastî jî wê rewş hîn aloztir bibe. Îstixbarata Sûrî bi awayekî pir xirab di hundir herêmê Rêveberiya Xweser de dilîzê. Gelek kesên sivîl hatine girtin, bêyî sûc û bêsebeb hatine girtin di zindanê rejîmê de ne. Em bêjin yanî herî dawî kesên ji meclîsên ji eşîrên Dêrezorê hatibû yanî muhaweleyekî kuştinê hatibû çêkirin. Îdî DAIŞ yanî hinekî jîn bûye, zindî bûye. Du hevalên me yî jin yên ereb yanî bi awayekî hovane li Dêrezorê kuştin. Rastî jî yanî tiştê ku tê kirin mêvanê te tiştekî tenê rast got ev e ku tiştê ku ji aliyê wan de tê kirin dikeve Xizmeta dijminê hevbeş yê Tirkî. Heger rejîm qenaet bûye ku dijmin Tirkiyê dijminê hevbeş e û ew dagirkeriya Tirk li ser axa Sûrî û li ser Rojavayê Kurdistanê divê were rakirin, kerem kin û gavên rastî bavêjin ku em dagirkeriya dewleta Tirk ji herêmên xwe rizgar bikin. Me gotiye Rojavayê Kurdistanê beşek ji Sûrî ye. Em rizgar bikin çima li ser vana naxebitin çima dixwazin fîtneyekî mezin di hundir herêmên Rêveberiya Xweser de çêkin. Baş e. Yanî em her tim ji diyalogê re amade ne. Dixwazim vê bêjim, em Baş. ji diyalogê re amade ne lê belê em jî xwe diparêzin û em ne wek berê ne, em bi quwet in. Em wek Rêveberiya Xweser bi quwet in. Em dikarin xwe biparêzin di vê alî de. Baş e. Nûrşen Xan, li ser diyalogê di pirs her du pirsê ditalê jî. Yek jê niha tu danûstandin bi navpênkariya Rûsya yan bi Rûsya re hene ji bo vê rewşa niha li Qamişlo û Hesekê çêdibe lê na? Diyalog bi rejîmê re hatiye sekinandin, yanî ji ber ku aliyê rejîmê naxwaze. Lê belê danûstandinên me û hevdîtinên me bi Rûsa re hene. Baş e. Nurşen Xan behsa şandeke mesede nêzîk çûbû Şamê li gor hinek zanyariya. Nizanim eger ji me re piştrast bike yan na. Kengî çûbû û ji bo çi çûbû û çi encam bi dest ve anîn? Yanî rastî ew şande çûye neçûye rastî jî mesede dikarê vê piştrast bike û dikarê yanî li ser vê tefasîlana biaxife. Lê belê yanî heta niha hîn tu encam derneketiye û tiştekî wisa li ser erdê derneketiye ku diyalogekî di navberê me û rejîmê de derkeve. Baş e. Nûrşan Hisên Seroka Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê di mêvana me bûyî di riya Skype'î re. Zor spas Nûrşan Xan. Gelekî spas ser beşdariya te û ser zanyarî û helwestê ku te ji bernameyê re şîrove kirin. Her wiha spas bo mêvanê me Umer Rehmûn careke dî ku ji Şamê endamê. Komîteya Haştbûna Niştimanî ji Şamê bi riya telîfonê me re bû. Gelekî spas bo hevkarê min Zanist Selîm derhênerê bernameyê. Gelekî spas bo herdu hevkarê minî li kontrolê wergerandin li gel me kirin. Hûn jî guhdar û bîserên Radya Rûdaw û guhdar û bîserên bernameya Çavê Sêyem heta xelekeke dî û mijareke dî li ku derê bin çavê we her ronî bin, her şad bin, her bextewer bin.